Xwedê Teala dibêje qul nezzelehu ruhul qudusi min rabbike. Yani ey Peyxember aleyhissalatu vesselam tu bêje ev kitaba min ne ji dev xwe çêkire nezzelehu ruhul qudus ew riha pak û paqiş behsê Cibrîlê aleyhissalatu vesselam ew ya îna xwe ji dev Xwedayê te ew ya îna xwe ji dev Xwedayê te mana wê Xwedayê te li bilindahî û yê li serî lewa ew ya îna xwe yan wextê di suret Zumer de ayeta ewilî Xwedê Teala dibêje tenzîlul kitabi minallahil ezîzil hekîm. Yanî hatina xara vê pertûkê ku Xwedê Teala înay xar ya înay xar tenzîlul kîtab ya înay xarê minallah ji dev Xwedê ji dev Xwedê kîtaba înay xar ji dev Xwedê kîtaba înay xar me'na wê Rabbil Alemîn Subhanehu ve Teala bilind e hema Allah yel esmanî me'na wê el ser esmana da ka çawa Xwedê Teala di Sûret Mulk de dibêjit Eamintum men fis semai en yexsife bikumul erda fe îza hiye temur Xwedê Teala dibêjit kafira erê ma hîn ji wî emîn bîne hîn ji Xwedê piştrast bîne ku hîn ji kê ve dizanin hîn ji wî Xwedayê piştrast bîne ew ê li esmana ku erdî we erdî de bibit xwarê hizira xwe bike Xwedê got kafira Hîn ji Xwedê piştrast û emîn bîne, ew ê li esmana, manaya Xwedê li kî ve? Yê li esmana û bilind e. Û her wesa Xwedê Teala ayeta dî de dibêje em amintum men fis semai en yursila aleykum hasiban fesete'lemune keyfe nezîr. Xwedê dibêje kafira dîsa ve careka dî ma hîn ji Xwedê emîn û piştrast bîne Ew Xwedayê li esmana ku hewayekî ser we de bînit û berit nav de bin, we berbaran bikit. Ev e Xwedê dibêjit kafira, ma hîn ji Xwedê emîn û piştrast bîne ku vî hewayê wisa bi we bînit xwar. Me'na wê ev e Xwedê bi xwe me îthbat dikit bo kafira û bo me bisilmana jî ku Rebbil Alemîn Subhanehu we Tealayê li esmanî, fî's-sema, Çunkî la yumkin en yekûne Allahu fî's-sema yanî bi'z-zerf yanî ale's-sema. Nabit ku Xwedê Teala et esmanî dabit. Çunkî fî bo zerfiyetê ye. Belê pa bû sema ku Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala yê li ser esmana. Ku em kurdî dibêjin yê li esmana yanî li ser esmanî. Xwedê dibêjit Erê ma hîn emîn bîne ji wî Xwedayî ew ê li esmana ku hosa hewayeke dijwar û bara bera li we bibarînit. Me'na wê Xwedê Teala yê li esmana. Ev e hemî cûrêt ayetê di Qur'anê bîn. Bo diyarkirina hindê ku Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala yê li esmanî. Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala yê li esmanî. Ew ê bêjit Xwedê Teala li esmanî, ev e dîfrêka Mûsayê çû aleyhîsselatu wesselam û dîfrêka wan ayeta û van cûrê diyarkirina Qur'an ayet nûke me behs kirîn. Û her wesa ew ê bêjit Xwedê Teala ne li esmanî ye, ev e wî teşbîhê bi hindê kir wekî Fîrewnî. Çimkî ew Fîrewn bî, digotî Xwedê Teala ne li esmanî ye. Me'new de em bizanin, hêjta ji kevin were Xwedê Teala ew me diyar kirî ku pêxembera gaziya wan bo hindê bî ku Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala yê li esmanî û Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala bilind e. Mûsayê we digot Fîrewnî, digotê Xwedê Teala bilind e. Lewa Xwedê Teala diyar kir ku Fîrewnî digotî bo min tiştekî çi kes pê biçim ser esmana, diyar kim bo xelkî ku ez çi xaliqa li esmanî nabînim, çi Xuda li esmanî nabînim. Me'na wê ne li wê re, me'na wê diyar e. Mûsayê aleyhî selatu weselam wesa digot Fîrewnî, wesa digot xelkî ku Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala yê li esmanî. Lewa Fîrewnî we digot. Vêca ev e hemî ayetê di Qur'anê bîn li ser hindê ku Xwedê Teala bilind e û yê li esmana û yê li ser erşî. Û tişt berev wî ve bilind dibin, hondek tişt ji dev wî tên xwarê û ew ê li hindav ebdê dixwe. Ev e hemî ayet in û hêjta me çi hedîs jî behs nekirine. Ev e bes ayetê di Qur'anê ne e li ser hindê ku Xwedê Teala bilind e Subhanehu we Teala. Paqijî û bilindî bo Rebbil Alemînî be.